Seroki nûyê Amerîka keseke nase. Ez dixwazim ji bo rûmeta bêhempaya hilbijartina serokê wê yê 47 û yê 45 spasiya gelê Amerîkî bikin. Serokê berê Donald Trump zêdetirî 7 saet piştî girtina sindoqan ji alîgirên xwe re gotareke pêşkêş kir. Dema ku em ji dabîriyên xwe yên 4 salên borî li paş xwe bihêlin. Dem dema yekbûnê ye. Alîgirên wî her tim pê bawer bûn. Tevî ku anketan di navbera Trump û cîgira serok Kamala Harris de ferqek piçûk nîşan didan. I think a lot of people are just tired of what's going on in the Bi country. baweriya min gelek kes ji rewşa niha welat westayne. Hema her tişt biha dibe. Xwarin, xanî, şewat. Piştî ku Trump li sed û heftê dengên ku ji bo seroktiyê pêdiviyê bi dest xist, komariyan piraniya li civata senatoran ya li Kongresa Amerîka jî xezenç kirin. Ev kempenyê ketundiya dirêj bû, digel ku Trump ji 2 hewlên kuştinê xilas bû. Di tîrmehê de guleyek li goyê wî ket û wêneyekê berbijarê seroktiyê yê ku şer diqiriya hişt. Rene White wê rojê li Pensilvanya li pişt Trump rûniştibû û şeva hilbijartinê jî li Palm Beachê bû. Ew dibêje ku divê Trump van 4 salên pêş de vê helwestê bidomîne. Ez bawer nekem ku ew ê esan bî. Divê hûn têkoşînan bidomînin. Mîna ku vê girseyê ji destpêkê ve dizanîbû ku wê berbijarê wan dîsa bi serkeve. Dema ku ew derbazî temaşêkirina hilbijartinê dibûn, kum li ser serên wan hebûn. Li pişkuman Trump li kêlekê jî 45 û 47 hatibûn nivîsîn. Ji bo raporta Caroline Persûtî, Özlem Yasak, Dengê Amerîka.